Malpırtuk, ger û geştên Gulliver, Jonathan Swift, Weşanxaneya Aram. Romana Jonathan Swift a bi navê Ger û geştên Gulliver bi wergera Sorgul Keskin ji Weşanxaneya Aramê derket. Jonathan Swift di sala 1667 de li paytexta Îrlandayê Dublînê hatiye dinê. Piştî ku li zanîngehê perwerdehîya xwe bi dawî dike, diçe İngilistanê û dibe sekreterê nivîskar û siyasetmedar William Temple. Di heman salan de helbestên xwe yên ewil dinivîse. Bisaya Temple bi rewşenbîr û navdarên wan salan re têkiliyê datîne. Dîsa bi piştgiriya wî li zanîngeha Oxfordê lîsansa bilind dike. Di sala 1701 de êdî nivîskarekî bi nav û deng e. Ji ber têkoşîna li hemberî polîtikayên zordestiyên Ingîlistanê dibe lehengekî neteweyî. Di sala 1726 de bi berhema xwe ya bi navê Ger û geştên Gulliver heta bi hetayê bi nav û deng dibe. Romana Ger û geştên Gulliver ya Jonathan Swift ku di sala 1726 de hatiye nivîsandin, behsa ger û geştên bijîşkê bi navê Lemuel Gulliver dike. Gulliver çend caran ji qezayên deryayê difilite û her carê jî xwelwarekî dinê xerîb dibîne. Em çarê gulana 1069 nehan ji bendera Bristolê derketin rê. Di destpêkê de rêwîtiya me xweş derbas bû. Derya bi gelemperî sekan û xweşik, cihê ku rêya me pêk ket bi kêf û ecêb bûn. Ji ber hin sedeman ez niha naxwazim bi dû dirêjî qala serpihatiyên xwe yên li va deryaya bikim û xwendewanan aciz bikim. Gava em nêzîkî Hindistanê bûn, firtoneyek xurt derket. Li van warên xerîb ku ji welatê wê Ingîlistanê pir û pir cuda ne, leqayê tiştên pir ecêb tê. Gulliver li welatê ecûçkan wekî dêwekî, li welatên dêwan jî wekî ecûçkekî dijî. Bisaya serpêhatiyên Gulliver, sed sala 18 a Ingîlistanê, Awropa û nêrîna Awropayiyan jî mirov bi sembolan hîn dibe. Royê germayiya xwe hêdî hêdî zêde dikir. Tavikê jî çavên min diêşand. Wekî ku hin dengên xerîb dahatin ber guhê min. Mîna fizîniyê bû. Lê ji cihê ku ez lê bûm ji ezmana pêv min tiştek nedidît. Piştî demeke kurt, min li ser çîmê xwe yê çepê wek entînekê hîs kir. Tiştekî candar li ser dimeşiya. Çû, çû, hat ser zikê min, singa min. Heta ber çenga min. Heta ji min hat min awirên xwe bijêr vebir û min ew dît. Ew mirovekî biçûk bû. Di destên wî de tîrek di kevanê de li pişta wî tûrikî tîr hebû. Bejna wî bi qasî 6 tilyan hebû yan tune bû. Li paş wî bi kêmanî 40 kesên din di bejna wî de bi tîr û kevanan hebûn. Li pey hev dihatin. Ez bi carekê re matmayî mabûm. Bi hemdê xwe min qîjek wî li wisa da ji tirsan tev reviyan. Gulliver piştî vedigera welatê xwe hedana wî nayê. Di 1702 de careke din dest bi rêvîtiyekê dike û ber bi welatê dêvan vediçe. Xwîner dema vê pirtûka niwaze bixwîne û xwebera nav pelên serpêhatiyên Gulliver bide wê devê wî gazekê ji hev vekirî bimîne. Xwîner dema vê pirtûka newaze bixwîne û xwebera nav pelên serpêhatiyên Gulliver bide wê devê wî gazekê ji hev vekirî bimîne. Di ser xwendina we re sal û zeman jî derbas bibin, hûn ê bixwazin careke din bixwînin.